Hevalên hêja, çalakvanên Rêber Apo, hûn hemî bi xêr hatin ser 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 çavot. Belê em das bername xwe bikem hemî hevala bo giyanê şehîda deqekî vedixwîn rêzgirtin. Şehîdên tekoşîn Rêber Apo bêmirin. Hevalên hêja, çalakvan Rêber Apo, hûn hemî bi xêr hatin ser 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 çavan hatin. Wek tê zanîn Eva sê sala Wargeha Şehîd Rostem Cûdî Mexmûr çalakî bi navê Rêber Apo, fizîkî azadkirina Rêber Apo hatiye destpêkirin. Em bonê hemî egemen dikîn, hemî paşvero dikîn, hemî dinya dikîn. Heta Rêber Apo azad nebe, em lê bi xwe de nebînîn, ma re nedin nava xwe, nasnîne, em qebûl nekîn û em ê qebûl nekin. Ji ber ku em fedayê Rêber Apo ne. Çima em bên em fedayê Rêber Apo ne? Ber ku Rêber Apo ji me re welat e, ji me re dinya ye, ji me re jiyan e. Em dîsa bi navê çalakvanan banê hemî Kurdan dikîn. Werin em dora Rêber Apo bibin xelek, xeleka wegir. Da ku em destê Rêber Apo xweş bikîn. Dîsa em banê hemî dostên Kurdan, hemî cîhanê dikîn. Rêber Apo ne rêberê miletê Kurd tune ye. Rêber Apo rêberek cîhanî ye. Em ji banê hemî dinya dikîn. Werin em dora Rêber Apo xelekekî agir da ku em Rêber Apo dest pê xurt bikin. Ser vê esasî em dîsa dibêjin hûn hemî bi xêr hatin ser ser û ser çavan di wê de dibêjin bijî bijî Rêber Apo. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Serok Apo bijî Serok Apo bijî Serok Apo jiyan azadî jin jiyan azadî jin jiyan azadî. Alo.